Wê rojê temaşevanên hêja li Hewlêrê dostekî min nexweş ket. Ez çûm min seriyek lê da. Nexweşiya dîsk pê re çêbûbû. Cebarekî yan jî cebarciyekî bêtar li vir jê re dibêjin ne bêtar yan jî mucebir anîn wê derê. Ez li wir bûm. Navê wî bêtar cebarcî Nebî Ebdo Heskê ye. Navdartirîn, meşhûrtirîn cebarcî ye li Efrînê. Ji bav û kalan ve fêrî wî karî bûye. Dibêje Ev 130 sal in malbata wî cebarcî ye, bêtar e yanî. Bav ji bapîrê wî, wî ji bavê xwe, zarokên wî ji wî ev kar birine. Hemû cebarcî ne yanî hemû malbat ev 130 sal in hestiyan dicebirînin. Dema ku dostê min yê nexweş kontrol kir yekser got dîsk bi te re heye. Min jî ji bo min fersendek bû me rahişte vê telefonê dîsa. Ev programa ku hûn ê li ser ekranê bibînin bi vê telefonê hatiye çêkirin. Yanî hem kişandina vîdeo hem montaj hem jî bi deng li ser vê telefonê çêbûye. Ne ku ez gelekî jêhatî zana me dikarim hemû tiştî li ser vê telefonê çêbikim. Her yek ji we eger telefon pê re hebe dikare vî karê ku ez li ser vê telefonê dikim eynî karî bike. Li vê programê temaşe bikin. Eva fexerê çarê û pêncî ye. Bîdayê dist ber çêbûye eva. Rebel bê bisikin. Tu kanê rebê? Tu nekanî ne? Xwe gêr ke. Rûne, cê xwe de rûne. Cê xwe de rûne. Xwe bixwim ser zik. Em xwe ji Efrîn in. Nahiyê Cindirêsê ji gundî Miskê. Navî min Nebî ye, Nebî Ebdûyê Hiskê ji gundî Miskê. Navî me Mirekeb e. Gundî me Nebî xwe Miskê ye, kunê me jî Hiskê ye. Nebî Ebdûyê Hiskê ji gundê Miskê. Ji bav û kala de em va karî dikin. Teqrîben 103 sal eva karê me cebrandinê ye. Xêrî vî karî em tiştî nakin. Kalkê min dikir, bavkê min dikir, dû re ez dikim. Tixtira ji Heleb Wezareta Siha ez xwestim. Em çûm Wezareta Siha, sê tixtir rûniştine, çar tixtir, tim sual ji min pirs kirin. Pirs kirin şikandinê ana, derê dana, gî ana, min got eva yê emeletê ye, eva mesele ê rahe ye, eva yekê mualec bê, eva ekê çêkim, ekê bî gana bikim. Got temam got îşî te wekî yê me ye. Rabîn şehadak dan min, zo xibra bil me hene, got em stem'a dikin te her li ku derê îyadê xwe vekê tê vekê. Me hat li Efrîn îyada vekir û min li mistişfeyî dewam dikir. Û şehretê me ez gonim te re bibim li Sûrî gî belav bû. Li Sûrî gî belav bû. Yanî ku de te biçe bigota Ebdo Heskê ji gundê Miskê gî zanin. Û Kobaniyê gund bi gund ez çûmiye. Qamîş lê wergî, Hesekê wergî, Şamê wergî yanê ne nû bipesin yanê waqia ana bî te bîst. Û xelk ana dibezî ser me. Loko mesela wekî te tikê weha to cem min hiro. Tikê wî ro were cem min heke te çêkim wela du ro gerekî te bîn heta te yazmîş kir û te bigirta ma. Ez rol muhafaza bû. Û bi minî wî em diçîn Libnanê, em diçîn Tirkiyê, diwan em dixwestin yanê em dixwestin em dimin ew gît gûna min de jî gûna bavkê min de jî. Karê me em dibin cebrandin e. Mucebir. Demî. Û du min nas jî mualecet fîzeyî jî çê dikim. Demî. Ê pir bes cebrandin e. Sedî 80 gî şikandin e. Bir xela'î ez karim mubaşereten jî kim. Teban ne eno wela derb ketînin cebsîne ew heye, melhem heye, texdîr heye, der heye. Şikandinê ez dikişînim, ez doxre dikim, demî doxre dikim û em derin sûre dikişînin. Parçe şikîn em jê re doxre dikin. Ling mesela min di vir de şikî, Bi vir heta bi derê em vê rû dibin hofê kobê bi cêrî sêvekê şikî keserana mutebedil bê ewa di heyatê xwe de kişte cebar erebî bê ez çêkim çê nabe illa wekî emelet 20 tefîha têkevê. Birakê di min her çar wî îşî dikin. Çar hene hev jî wî îşî dikin. Tamam. Û xakek min heye ji şeş xaka yek elimî. Lovî xwe Husniye gundî Celemê ye. Hew jî wî karî min dike yanê tevî. Mesela lovî min heye li Şehbe hew jî wî karî dike lovî xwe Semîr e. Min yekî din xericandî lovî birakî min hew jî Libnanê ye ser wî jî tim zehmê ye hew jî lovî xwe dîn hew jî karî min yan wekî xericê cem in. Karkî nakin, îşkî nakin heta birakê min li Rojava yekê îşkî bikin ele sûretê ji min re dişînin, telefonê ji min re dişînin. Ana em bî çi bikin edem ya bî emelet kin ya bî hana bikin hana bikin heta fêra bicebrînin doğru bikin. Tu ket xwar derbû. Anê vê mialecê piştê te, bila kana lingê te wîn were hana bi ber hev dê. Gul min e, bila ber hev. Yavaş ravaş, yavaş ravaş. Royê tîşkê rakê, na qasis bike, qasis bike. Royê tîşkê rakê, royê tîşkê rakê, royê tîşkê rakê û daxê. Tê ana ve hesê. Piştî tu ve hesî yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş yavaş. Bila çongê te Hana bin ha, xwar meke. Rûyê tîşkê. Em zimanê Efrîn den dikin ha. Rûyê tîşkê rake. Rûyê tîşkê rake. Heva fêdê pir li te bikê. Te bî yavaş ya berda erdê, berda erdê, berda erdê.